Jeffrey Feltman, harîkarê Sekreterê Giştî yê Neteweyên Êgirtî dibêjît, Rêkxirawa Tîrorîstiya DAIŞ jimarek ji wan deverên ku kontrol kiribûn ji dest dane û ew dahatê ku beriya niha bi dest keft bû êdî bi dest wan nakevît. Belê xwedana parê pêtiviye bo dirêjîdanê bi çalakiyên tîrorîstiyane. Jeffrey Feltman di kombûna taybet de ku li Civata Asayişa Neteweyên Êgirtî birêve çû, zanyarî derbareyê wê raportê aşkera kirin û ku Sekreteriyeta Giştî ya Rêkxirawê amade kiriye. Navbirî ragihand, DAIŞ li zor cihan çûye haletê berevanî kirinê de û behsa wê kir ku her çende jêderên dahat û ew deverên di destê wan de bûn kêm bûyne û ji dest dane. Belê hêjta parê pêtivî bû bi dirêjîdan bi kirdarên tîroristiyane li ber dest maye. Harîkarê Sekreterê Giştî Netewên Êgirtî bo Karobarên Siyasî aşkera kir. Jêderên dahatiyên DAIŞ pişt bi te'dayê û qaçaxçiyeta sotemeniyê girê didet û nîgeraniya neteweyên êgirtî nehate veşartin ku bi egera kombûnên dahatiyên DAIŞ e. Hewarê bi wergirtina vîdyoyeka rêkên hevpişk bi dest ve înana parey dibet û Feltman diyar kir jî ku DAIŞ roj bi roj rêkên veşartî tir û parastîtir bo peywendîkirinê û bi dest ve înana endamê nû bi kar diînît û gotî, DAIŞ hêrişên xwe bo ser welatên cîran Iraq û Sûriya xav kirîne û berdewam e li handan û hawdarên xwe ku li deverên dûr in da ku kirdarên tîroristî encam bidin. Ew tîroristên biyaniyên ji Iraqê û Sûriya derkeftîne bûne egerê zorbûna gefa li welatê xwe. Feltman behs ji wî kir, alûgorîkirina zanyariyan û harîkariya navbera welatan di ber hengarbûna DAIŞ zêde kiriye. Belê pêtiviye rêkên zortir bigirine ber.